پشتی جوینا شاندر ناودولتی ji bo Sûriyê Stîvan dî Mistura li Cinêfê li gel Wezîrê Derveyê Amerîka û her yek ji Wezîrê Erebistana Siûdiyê û Urdunê bi dawî hat, dî Mistura seredana Moskowê kir. Bi mebesta tevlîkirina bajarê Helebê ji bo agirbesta ku li hin deverên Sûriyê bi şêweyekî demkî hatî ragihandin. Dî Mistura erkê wî vê carê ew e ku bajarê Helebê tevlî agirbestê bike û di heman demî de demekî destnîşan bike ji bo danûstandirên Cinêfê yên bê. Tevî ku opozisyona Sûrî dibêje ku ew danûstandinan hazir nabin eger Esed pabend nebe bi biryarên Encûmena Ewlehî. Di wî demê ku Esed di êrişên xwe de berdewam e û tirêkeftinan berçav nake. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derveyê Amerîka John Kerry ragihand ku sedema sereke ya berzbûna astê şer û pevçûnan li Sûriyê rejîma Esed û çekdarên opozisyonê ne ku her du alî jî pabend nabin bi agirbestê û dibêje rewş li Sûriyê ji bin kontrola wan derketiye. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derveyê Welatê Brîtanya Philip Hammond tekeziyê li ser berdewambûna danûstandinên siyasî li Sûriyê dike û dibêje ku welatê wî helwêsta opozisyonê baş tê digihe. Dema ku opozisyona Sûrî dibêje ku ew beşdarî danûstandinan nabin ji ber ku Esed berdewam e di armanckirina sivîlan de û ji ber wê yekê ew erkê opozisyonê bi erkekî giran besin dikin. Hammond herwiha dibêje ku tevî alozbûna danûstandinên siyasî yên Sûrî lêbelê divê ew danûstandin her dem bimînin ektîvkirî ta ku bingehek ji danûstandinên siyasî re li Sûriyê bimîne. Zêd Hesen, ARK.